Neheq negotine welatê mirova şîrintir e. Ger hindikî azadî hebiya birçîbûna welatê me ji têrbûna welatê xelkê bi rûmettir e. Got tu rast dibêjî. Lê delalê delalê Şîrînê hevalê Bê xwedî bê malê Belê tu rast dibêjî. Wey delalê delalê Şîrînê hevalê Bê xwedî bê malê Welat şîrintir e. Delalê delalê Şîrînê hevalê Bê xwedî bê malê Welat şîrintir e. Sala par heta va çaxana xezal ya min bû. Sala îsal mêrê heram rabû lo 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 Dawelekê xezala min xerîb e. Ketî nava malê gundîn û cîranan e. Derdê xizaniyê oy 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 nayê rayê Xezal xerîb e hoy xezal Xerîbî zehmet e hoy cefa Belê mirovê xerîb welatê xerîbiyê kûr e xezal. Rehma Xuda li gora Arifê Cizîrî be. Çûçik çûye bin darê re Silavek şande ji yarê re Çûçik çûye bin darê re Silavek şande ji yarê re. Xêratî bû dihût. Abi canê. Wek bizanîn hatina te avcartinê ji bo hinde hinde konserta bikey. Yek yekem konserte ji gêra ji bo konserteka taybet. Konsertê de hatî çawa? Ha. Yani ez gelek car têm Kurdistanê, welatê min ê yanî. Lê li dinyayê jî ez gelekî mijûl im yanî derim konsera welatê dijî digerim. Vê carê gelek girîng xuya kir ji ber mesela Kurdistana Sûriyê haletekî xirab de bûn, gelek ji wan hatin vê hêlê. Em got moralê kêm bidin wan, xizmetekê bo wan bikin. Bi ya wî me got Duhokê û tiştên çêbûbûn. Konsertê taybet Hemû Kurdistanê ye. Êca yê taybet ku ev konserta jî hate geran. Ji bo konserta heştê me ku yekem car di Duhokê hate geran. Daxwaziya te ji bo gelê Daxwaziya min ji gelê Kurd bila Yanî têkildar bin vê meseleyê, bila alîkar bin, piştevan bin. Ve ku zane hemû parê Kurdistanê, herêmê Kurdistanê her gav zehmetê xwe heye. Vir jî em warekî de azad in, lê hêlekê de jî ne tam azad in. Bi wiha vî her tişt serê miletê Kurd de her gav kanwer e. Kurd bi xwe li hev xwedî derkevin, xurt bibin, quwetek wan xuya bibe, ew ê baştir bibe bo Kurda. Polîtîka pêşerojê jî dikare biguhere. Ji ber wî jî em îro li Kurdê Rojava xwedî dernekevin, em sibê li xwedî nika derkevin. Yani. Xelk çi bike tu rojê dan baş. Xelk bila werin ez û wan sohbet bikin, strana tev bêjin, tev govendê bigirin, tev li xelkê xwedî derkevin. Yani ez silav û rêzê me bo xelkê me helbete xelkê me welatperwer e, xelkê xwe hez dike, welatê xwe hez dike, dihok rengîn e. Mimkun e xelkê me ji hêlê dijî jî were. Ji Kurdistana Sûriyeyê li vir newê jî werin. Bêg ve yanî em em konsertek baş tînin û ve bête ragihandin bi riya Vîn TV ew dinya hemû wê guhdarî bike yanî ragihandinek navnetewî dibe ji ber wê jî em divê hemû kes lê xwedî derê. Baş ez zêm. Çavê we maç dikim. Gelek spas ser çava. Dema tu xweş bi hevalê te were ba min Buhara bejna xwe yarê gulek bide min Dema te xweş bi hevalê te were ba min Buhara bejna xwe yarê gulek bide min Gava hatin ba te were rûne li rex min Tiştê dilê xwe der bike ji dil da bêje min Gava hatin ba te were rûne li rex min Tiştê dilê xwe der bike ji dil de bêje min Çavê te mêrkujin tîr ji wan diweşin Çavê te mêrkujin tîr ji wan diweşin Lê hevalê lê delalê lê hevalê.